Lê temaşevanên ezîz di beşa duyem di bernama sernamê de dîsa em li pêşberî we ne. Berî navberê ji xwe me li Seyda Mele Kerbela me guhdar kir. Me li Kekê Derwîş guhdar kir. Seyda Mele Mehmûd nav de carna xwe avêtê. Belê ez dixwazim dîsa gotinê bidim Seyda me xisûsen nedayê. Seyda kerem bike bi rastî alimê me şêxê me Yanî jiyana wan a mirov çiqa bikole û çiqa bibêje û mero dubare jî bike lazim e hewceyê ji me re ji bo ku mero tê rêka wan şopa wan a xweş bizanibe. Ez bêm li kolînê wekî dî jî we kirin wekî dî ji xeyrî tê ev çar bername em rastî dikin. Kerem kisê da yanî ser şêx Rastî alimê mezin wek xezîna ne naqedin yanî xisûsiyetê wan î li pêş Çiqas bê ziman jî naqedin. Gelek caran ji gelek dava xisûsiyetnî cûda godama meriv dibihîzê. Meriv dibê qey belkî berê jî hatibû gotin, meriv dibê qey nû min bihîstiyê. Ji ber wê yekê derbarê şêx de min jî hinek lêkolîn kir, hinek xisûsiyetî wî li pêş ez dixwazim bi kurtahî bînim ziman ji xwe berê jî Seda ji xwe we behs kiribû. Me negot we bi helbestek şêx Şêx Ebdurehmanê Aqtepî ji xwe we dest pê kir. Wext biqede înşallah zaten li ser wê jî biaxivin. Belê kerem bikin xisûsiyetî. Beriya ku derbas dixwazim viya jî kerem bikin Seda. Guhdar e. Wexta ku meriv ji însanan re dibêje meriv qenciyê bike, meriv başiyê bike ya jî meriv xweşxerabiyê dûr ke însan dibê ecaba merivê çawa bike gelo? Nimûne henin. Mîsal henin hinek nuqta da. Îcar evana tev nimûne nin yanî. Rehber in yanî. Û însanê ku zaten van însanana, van kesana nas neke, tarîxa xwe, dîroka xwe, paşeroja xwe nikwa di pêşeroja xwe jî, pêşiya xwe jî nas bike û û cîhet bidiyê yanî. Bi tirkî dibêje yön bidiyê. Însan nikare kerem ke. Keremdar bi. Bi rastî seyda alimê mezin heger giwan ev xebat nekiriba îro em ê tune bûna. Yanî belkî em hebûna feqet belkî em ne di vê baweriyê de bûna. Belkî baweriya me cuda ba, bawerînî di me re çêbiba. Elhamdulillah bi şewqa guwan pêşiya me ronî kiriyî, ev doza îslamê me nas kiriyî. Înşallah jî em ê riya wan heta nefesê xwe yî paşî jî bişopînin. Şêx jînek li gor Quran û sunnetê derbas kiriyî. Bi sebeb mensûbê terîqeta Neqşîbendî bû. Di dirêjiya jiyana xwe de prensîbê terîqetê ji xurafa azade kiriyî. Yanî heta gelek caran mirîdê xwe şîret kiriyî, gotiyî nebî nebî xurafa nexin nav vê terîqa paqij û zelal û delal. Wî bi xwe jî evêya di jiyana xwe de tetbîq kiriyî. Hilma wî, silma wî, teqwa û sedaqet û camêriya wî li pêş bû. Di vî warî de gelek Derbo meselê di jiyana wî derbas bûne bi sedem got dema me kine wan derbo mesela navaroka wan em venakin. Şêx aşiqê Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem bû, gelek bi sunneta wî emel dikir. Nexasim sunnetî wî got ji nav civakê hatibû jibîrkirin dixwest bi cam bike, li gorî wî îtîba û mutabaata sunnetê hurmeta ji Resûlullah re bû sallallahu aleyhi we sellem. Û vêya jî ji bo ku wê hurmeta wî pir li pêş bû, heta pirtûkek bi navê Rewdunnaîm nivîsandiye. Ev pirtûk ji xwe di bernameyê pêş de jî we behs kir. Di destê me de yî 540 pel in, 39 qisim in û 30 beytekê tê meydanê. Mucîzatê Pêxember aleyhî selatû weselam nexasim ê Mi'racê di vêna de pir aniyê ziman. Şêx ji lîsanî qal bêtir bi lîsanî hal emel dikir. Yanî ev ya xisûsiyetek eshabê Pêxember aleyhî selatû weselam bû. Hindik diştexilîn lê belê bandora wan li ser muxatab pir bû. Şêx jî ew sunneta sehaba dişopand. Dîsa însanekî bi rûmet bû. Rûmetek, ezetek ji Îslamê bi dest kiribû. Di ciyê wê de îstihmal dikir. Ew rûmet wek ayet dibêje li pêşberî mumina bi şefqet û merhamet bû û li pêşberî zalima jî bi ezet û rûmet bû. Ew ezeta alimtî, ew ezeta Quran û sunetê di şexsê xwe de muhafaza dikir. Însanên esîl bi rastî jî rûmeta gi qezenc dikin, dixwazin wê rûmetê bi hinekî din re jî hevpar bikin. Şêx vêya bi murîdê xwe re jî li hev par dikir. Heta dîrokvan dibêjin ê wê serdemê dibên şêx. Her hefteyê rojekê murîdê wî ji herêmê tev kom dibûn li mizgeftê. Carna ew diçû mêvanî Seydat qismê ewil de jî anî ziman û dibê ew rûmet ew sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam ji murîdê xwe re jî digot. Gelek cara dibê tevirê xwe bivirê xwe digirt diçû li çiyê êzing berev dikirin didan hev. Tanî ya ew êzing li feqîra bela dikir ya jî qezencak ji wan êzinga bi dest dikir, perê wê qezencê li feqîra bela dikir. Destî wî li ser feqîr û miskîna dibê gelek hebû. Şêx di başî û qenciyê de ji nefsa xwe ji nefsa xwe re tu carî par veneqetandiyî. Yanî bi nefsa xwe re her daim muxalefet kiriye Şêx Abdurrahmanê Axtefî. Piştî ji xwe mirina wî mirina bavê wî ew dibe xelîfe, ew silûka Seyr û silûka terîqa Nexşîbendî ku ji bavê xwe girtibû, di riya wê seyr û silûkê de bi dehhezara heta li gor hinek rîwayet dibê bi sedhezara murîdê wî li herêmê çêbibû. Şêx bi rastî jî xweyî fezîlet û exlaqekî bilind bû. Heta ev bilindbûn ancax bi şopandina riya selefî salihîn dihat bidestkirin. Şêx jî ew rê dişopand, yanî di riya terîqa Nexşîbendî de hem ew xelîfê Di wê zincîrê de derbas bûbû riya wan dişopand û ji xwe hem di şexsê xwe de sunet bi can dikir. Şêx murşid û dawetvan bû. Yanî ne di binê mizgeftê de hew tobe dida mirîda û mirîd we'z û şîret li mirîda dikir. Ji bo pêşketina doza îslamê li herêmê di dewletê de dibê gund bi gund carna digeriya. Gera wî jî pirê cara dibê bi meşê bû ew û hinek alimê de bi hev re. Dibê gund bi gund digeriya, di vê riyê de însan hişyar dikirin, daweta wan bi bal Îslamê vê dikir û digot lazim e Misliman dawetvan bin ji Îslamê re. Îstîqameta wî Quran û Sunnet bû. Ji bo nefsa xwe nediqeherî, qehra wî ji bo Xweda bû, ji bo munkerat gi dema bela dibûn qehra wî peyda dibû. Heta ew bi xwe Tarîfa murîda dike. Nizam bernameyê borî di we anîn ziman nanîn ziman. Behsa murîda me nekir. Tarîfa wan dike. Şêx tarîfa murîda dike. Tabî va ji murîdê xwe re jî dibê. Dibê ew ê got murîd dibê ev in. Ew ê got nefsa xwe bi rişma heqiyê gem kiriye. Murîd ew ê got rişma nefsa xwe bi rişma heqiyê gem kiriye bi peyv û emelê xwe dibê sebebê hîdayeta însana. Murîdê bi rastî, murîdê herî rast dibê li gorî min Îslam nas kiriyê ev e. Şêx bi îxlas û teqwa bû, xweyî îstîqamet bû. Şêx gelek zahid bû, heta dibê heta dikarîbû ji tiştê bi şubhe direviya, ji xurûfata ji bo ev xurûfatê ketine nava Îslamê, Îslamê ji wan cuda bike bi xurafa re mucadele dikir. Qîmet nedida dinyayê. Heta dibê rojê înya carna bi hezaran mêvanî wî çêdibû. Ew tiştê ku murîda xilat danî tev li murîda bela dikir ya jî di riya xwarinê de tev bela dikir. Dibê daim wî digot, Ya Rebbî hezkirina axretê di dilê min de bi cîh bikî û hezkirina dinê jî bi carekê dinê û malê dinê ji dilê min derxe. Bi rastî bi van xisûsiyetê xwe û bi gelek xisûsiyetê xwe yê de Şêx gelek li pêş bû. Xwedê ji we razî be. Sêda dixwazim vegerim ser we ji bo ku hûn mêvanê me yî bi xisûsî ne ji alîkî ve. Sêda Mele Mehmûd bi rastî yanî tê car car tê ji xwe û ne xisûsî me hûn dawet kiribûn ji bo tê û nav malbat û terîqetê hatine. Ji sêda kerem bike ji menqîbê Şêx Ebdurehmanê Axtepî ê malbata wî Şêx Muhammed Kerbela ê gotî bavê we behs kir ka kerem bikin yekî ji me re got hebe. Bavê min ji xwe em wexta zarok bûn jî ji me re tim behsa wan dikirin, behsa kerametê wan dikirin, behsa xizmeta wan, xebata wan dikir. Yani anak bavê min, kalê bavê min bi xwe Şêx Ebdurehmanê Axtepe qeddesallahu sirrehu dîtiye. Mesela pîra bavê min yani he hakeza ew jî bi wî şeklî yani di terîqeta wan da bû, bi wan ra bû. Îcar wextê ku şêx ku bihatana welatê me ji Axtepe, Wexta bat alî alî Erxenê, alî Deşta Gewra wan îcar gund bi gund digeriya. Wexta ku biçûna gundekî temamê gundiya dihatin wê derê. Ne ew gunda jî, gundê ê cîwar jî, gundê çewrê jî tev bi hev re dihatin wê derê û weaz û û nesîhet û û terbiye dida însana dida bi mirî da dihatin bi qefla. Mirov kare wilo bêj seyda yanî Şêx Ebdurehmanê Axtepî yanî weke mamosteyeke gere. Yani tê cî bi cî biger ya jî weke dibîstaneke mektebekî ku tê her li konê xwe li gunda yek bi yek deyne. Eynî wisa ye weke eczexanekî ku temamê îlaca tê da bi temamê dermana tê da bi li gunda bigere û bela bike. Ji xwe hedîsê dibêje riyê ku însan pê bigihîje Xwedayê Teala ze wecelle bi qasî nefesê însanan in. Aqwasana rê zêde nin. Jar terîqet jî Yek ji wan riyanan in. Mesela şeyxê terîqetê, alimê terîqetê bi vî şeklî însan îslah kirinin, bi vî şeklî însan hanînin rê. Mesela ev wird, kişandina zikir, yanî li ser me teva lazim e ku rojê mesela ewradê me hebe. Mesela însanê wexta ku nû tewbe dikir û dihat diket terîqetê ku şeyx mesela zikir dida wan, selawat dida wa, ev ya di berê de însanê ku di nava xirabiyê de, di nava gemariyê de, di nava Heramiyê de ku mezin bûye ya jî qelbî bi wana reş bûye, mesela şêx wexta ku zikir didiyê, ewra didiyê, ew ya ku dikişîne bi wan ewra de bi zikrê Xwedayê Teala qelbî wî paqij dike. Yanî wî terbiye dike yanî viya şeklê terbiyê ye. Seyda meseteyê hinek hene ji terîqet şêx tê mesafe dinê li dûr dikevin. Yanî mesela terbiya ku tê Şêx Ebdurehman Axtebî yan jî şêxê me ku tê di Xusûsen yanî girêdana wana bi xwe da girêdin ne werê. Eynî wisa ye. Yanî di vir de xelet fikrek xelet heye ji xwe ne yanî. Yanî beriya ku bi xwe ve girê bide. Bi xwe da ve girê. Bi xwe da ve girê de. Ji xwe wexta ku însanekî te bi xwe ve girê da ew ya dibê te tu wenda bibî ew jî wenda dibe. Tu herî ew jî diçe. Feqet wexta ku te wî bi xwe da ve girê da ew ya daîma di huzûra Xwedayê Teala Azze we Celle de xwe hîs dike ew ya qet û qet wenda nabe. Îcar ji xwe Şêx Ebdurehmanê Axtepe, Qeddesallahu sirrehu, ji ber ku alim jî bûye, wexta ku kitêbî wî na Rewdunneîmê meriv dixwîne, meriv dizane çi zat bûye. Yanî çiqas ana dilê wî keliyaye, çiqas ana aşiq bûye, yanî însanekî çiqas ana zana bûye, yanî fikra wî, tefekura wî çiqas kûr bûye, çiqas berî wî fere bûye. Yanî ne ku bi qasî kew dora xwe bibîne fikirî bûye. We ya xwe bi qasî gundê xwe bibîne fikirî bûye. Bi qasî ku welatekî bibîne fikirî bûyî yanî. Ya na ji mesela Axtepe li ku derê, welatê dûr li ku derê diket rê diçû welata. Û heqîqeten viya jî mesela ji bo ew samîmiyeta û ew îxlasa wî bûbû sebebê kerametê wî, pirê însana jî kerametê wî li ber çavê xwe dîtibûn. Yanî bavên vê meselê tiv digot, tim ji me re digot, digot wexta alî welatê me de ku hatin îcar û bi alî Pîranê da, alî Dîcleyê ku bi tirkî dibêjin, alî Pîranê da got çû. Îcar tabî milet tev pê ranin. Got em bavê min ne pê rayê, kalê kalê bavê min wan bûnin. Îcar Hefselmê gundekî alî Erxenê yanî viya nizam di kitêbê ku bi heyata Şêx Ebdurehmanê Axtepe dibêje nizanim viya tê de heye tine ye vana wan vî meselê bihîstî nebihîstî ema mesela ji bav ji kala viya hatî giyayê me. Îcar wexta ku diçin Hefselmê wî gundê hanê ji gundê Çewrê jî miletê. Îcar di Hefselmê de gofile jî hebûn. Xeyrî muslim jî hebûn. Îcar go ji gundê Çewrê jî go hatin go ji gundekî ana vêga beldeyê jê re dibêje Qelêş bi tirkî jî dibê Şulen bi Erxenî ve girêdayî. Ji wê derê jî go Sofî Urfî hebû. Go ew jî hat. Go hat îcar go mêze kir ji Hefselmê Û û her kes diçe pêşiya şêx. Got bi hawakî wer vê eşqê vê cezbê got fila jî girt. Yanî got fila jî hew nêrî ku way di nav wî qeflê de ew jî diçe pêşiya şêx yanî hurmetê şêx ra kir, qîmet da şêx û wê eşqê got kete dilê wan jî. Îcar ev urfî di dilê xwe de dibêje yaw dibê viya file vana filen in çawa diçinin da şêx û çawa şêx jî mesela di wan xêrhatin de yî weya xwe mesela li wan pirsî ye. Di dilê xwe de yanî viya kêmasiyê tîne ser şexs şexsê şêx. Îcar dibê var derim mala mezûbanê xwe şîvê dixwe û mezûban dibêje tu nayê em herin civata şêx sohbeta şêx dibê na wele dibêje ez nayêm ya û dibê şêx file li xwe top kirin yanî weke bêje pêşiyê heqê me heye çima qîmet da wan. Îcar go go neçû go neçû ca go bû êvar go viya. Raza ku Şêx Ebdurehmanê Axtepe hat xewna wî. Tê xewna ku hat yanî ew winda dibêje ku hat xewna min ku heta jê de hebû ku şeqamek li min xist. Û viya diqîre bi xwe dihese ji xew hişyar dibe. Xwediyê malê dibêje mezûman dibê te xwar. He dibê te dît dibê herê wela artıq îstîxfar dike. Îja dibe serê sibê diçi yanî diçi. Îja ku viya jî ku dengê wî jî xwest bû qesîde digot û kilît jî dibe. Yanî xeberdan pê nakev dike nake. Nizane xeber jî nikare xeber bide uca xwe davê zenguya hes pê şêx û uca digirî. Ca got şêx jê re got, goya got çi eleqa te fila heye? Eynî bi wî heweya. Viya dergayê Xwedayê Teala ze weceleyê her kes tê, derê tewbê yê, derê me ji her kesî re vekiriye. Yanî çi eleqa te bi însana heye, kî tê kî nayê. Got vî şeklî goyinda got giriyayî û got zimanî wî vebû. Gotî here here. Gotî min te ef kirî yanî. Bi vî şeklî mesela miletê teva viya li ber çavê xwe dîtibû. Ji şêx. Xwedê ji we razî be. Kekê Derwîş dixwazim bên ser we em gotinê bidine we. Beriya em derbasî kekê Derwîş bibin mamoste musada we be. Yanî ev xebatê Şêx Ebdurehmanê Axtepe ji ji bo Şêx Seîd jî bingehek hazir kiriye. Tediya ew di sala 1850 de hatî dinê ji xwe Şêx Ebdurehmanê Axtepe. Şêx Seîd jî mensûbê terîqeta Neqşîbendî yî. Şêx Ebdurehman jî mensûbê terîqeta Neqşîbendî yî. Şêx Seîd di pey wî re hatiyî. Dema ji bo Îslamê, ji bo rabûna şerîeta Îslamê ji ser erdê Osmanî hatiye rakirin û qiyam kiriyî, em dibînin di wê demê de ê ku qiyam kirine ji bo Îslamê tem mensûbê terîqeta Neqşîbendî ne. Yanî bingeha wê ê wek Şêx Ebdurehman û û ê wek wan ê ku di dergahê wan digihaştine wan amade kiriye. Yanî yanî efa xwe em dixwazin ji însanê qenc û baş. Yanî ne mirîd nî mirî, mirîd nî mucahîd. Mucahîd bûn belê. Ji xwe bi sebeb vî awayî yanî Ji ber ku dewleta Kemalîst viya fehm kiriye ya jî îstîxbarat nadigirin, yanî Şêx Muhemed Kerbera kurê Şêx Ebdurehmanê Axtepe wî du sala sirgûn dikin, wî nefî dikin û ji welat didin derxistinê, ji axa xwe, ji welatê xwe dûr dikeve. Belê. Belê. Kekê Derwîş kerem bikin ka bê we çi ser amade kiriye. Seydayê hêja, Seydayê ezîz, Seydayê delal, Seydayê bereketî. Birêz bi înşallah û rehman birêz Seydayê Mele Mizgîn dîwana Mele Mizgîn Mele Mizgîn em ê qesîda Xweda zanî ji bona te em ketin vê rêya me bixwînin înşallah. İnşallah. İnşallah û rehman. Xweda zanî ji bona te qiyam kirme di vê esrê me deriyê ceng û cîhadê vekiriye li alema kufrê me deriyê ceng û cîhadê Vekiriye li alema kufrê Eger alem nizan bêjî Tu zanî ya îlahê min Li hember van neyarên pîs Ji bo te em ketin vê rê Li hember van neyarên pîs Ji bo te em ketin vê rê. Emerîka bi mezlûmtî dixwest ku me bixapînê bi de'wa qewmiya cehlî de'wa îslam biqurpînê bi de'wa qewmiya cehlî de'wa îslam biqurpînê. Li cihekî li me dike zulmê, li cihê dî dihebînê. Xwedayê min tu şahid bî, bi emrê te em ketin vê rê. Îlahê min tu şahid bî, bi emrê te em ketin vê rê. Ti Emerîqa biçi xapa Were em nayin xepandin Hezara dek û dolaba Emerîqa me borandin Hezara dek û dolabê Emerîqa me borandin. Gelek felsefe û bomba bi ser serê me barandin. Xwedayê min tu şahid bî, bi emrê te em ketin vê rê. Îlahê min tu şahid bî, ji bona te em ketin vê rê. Me fêm kiriye di dînê te de ye her heqî û rastî ku şer'a te hakim nebê mirov nagerê serbestî ku şer'a te ne hakim bê mirov nagere serbestî. Hezar înqilab û dewrî bi bin rana bê bindestî Xwedayê min tu şahid bî ji bo te em ketin vê rê Îlahê min tu şahid bî bi emrê te em ketin vê rê. Ne kurdî û ne tirkî me, ne li pey irqa zengar im. Li pey de'wa Resûlallah birê Selman û Emmar im. Li pey de'wa Resûlallah Birayê Selman û Emmar im. Li hember zulma taxûta bi rîsk û berfa buhar im. Xwedayê min tu şahid bî ji bo te em ketin vê rê. Îlahê min tu şahid bî Bi emrê te em ketin vê rê. Ji mezlûma re mizgînî roja Îslamê va derket. Di piştî zillet û zulmê ew ê bê heqî û izzet. Di piştî zillet û zilmê ew ê bê heqî û izzet. Di piştî her zivistane buhare her ew e sunnet. Xwedayê min tu şahid bî Ji bo te em ketin vê rê Îlahê min tu şahid bî Bi emrê te em ketin vê rê. Xwedê ji we razî be mala we ava. Ecmaîn înşallah. Seyda kekê Derwîş para xwe got Xwedê jê razî be. Em bi rastî em hatin dawiya beşê dawiya bernameyê jî. Berî em bernameyê bigirin tiştê mirov bê ji xwe pir in. Ji xwe seyda yanî mirov têr nabijê. Yanî malûmat pir in. Helbest mesela helbestê wan a dîwanê wan a hene. Çend helbestê wan a ji xwe me bi ziman anî û berî we jî mamoste Fexredîn Şemrexî bernameyê berî bûbûn mêvanê me. Wî jî mesela helbestê Şêx Ebdurehmanê Axtepî yê gul me re ziman anîbû. Îro jî me dîsa Şehîdê Çeşmê Celadim Seyda ji me re xwend. Kurtayî tiştekî hûn bêjin Seyda kerem bikin berî em bigirin. Yanî hurmeta me. Qîmeta me, sayga me ji van rehberê me na, ji van pêşîvanê me na ra, ji van şêx û meşayîxê me ra bêdawîn in. Her dem di duaya me dan in. Îro Seydayê Mela Mehmûd jî gava dihanîn ziman. Yanî ku îro em li ser lingan in, bi xêra waran in, bi hîmeta wan bûn in, bi xizmet û xebata wan bûn in, bi dua wan bûn in, bi eserê wan bûn in, bi medresê wan bûn in. Yanî wexta ku wa jî xizmet nekirana ev tişt di nava me de nemûna nedibû yanî. Belkî welatê me, belkî Kurdistana me bi hawakî dinê bû. Ema elhemdulîllah em vêga dibînin xelqê me nê misliman, xelqê me nê kurd yanî li pey van şêxê xwe, li pey alimê xwe, li pey seydayê xwe nin. Gotinê van zatana li ba xelqê me hê qîmeta wan, hê rûmeta wan zêde yî. Îtaeta wan ji alim û meşayixê wan re bêdawî ye. Em viya jî hê li ber çavê xwe dibînin. Ev ya tev bi bereketa wan bûnin, bi tesîra wan bûn, bi xizmeta wan bûnin, bi xebata wan bûnin û em ji wan re her tim û daîm em minnetdar in. Xweda ruhê wan şad bike înşellah. Seyda Kerem Kurtayî. Şêx Abdurrahmanê Axtepe rehm û razîbûna Xweda li ser be. Bi rastî jî belkî beramberî zanyarê îro ne. Tedî bîlîm adamî bi tirkî ji wan re dibe, bi kurdî dibên zanyar. Medresa wî zanîngehek bû, di dema xwe de wek zanîngehekê bû. Seyda jî zanyarek bû, dema xwe ronî kiriyê. Rêça ku tê dimeşiyayî bûyê sebebê ku demê piştî xwe jî ronî bike. Di bernama yekem de wê wer bîra temaşevanê me jî. Me got ev alimê îslamê nobeta tewhîdê neslan bi neslan dane ser milê xwe hilgirtinê. Her yek çûyî ev nobet teslîmî nifşê li pey xwe kirine. Seyda jî ev nobet teslîmî nifşê pê xwe teslîmî nifşê dema me kirine. Înşallah em ê jî riya wan bidomînin. Xwedê ji we razî be. Ji ber ku tev bernama me bû, ji ber ku hûn hatin bûn mêvanê xisûsen Seyda Mele Kerbela û Kekê Derwîş. Seyda ji xwe hûn razîban in ji alîkî ve. Heqê xwe helal kin. Mala we ava. Xweda ji we razî be. Belê qismet bi Xweda nesîb ke em we dixwazin bibînin. Bernameyekî din jî em dixwazin we bibînin. Qismet be înşallah. Temaşevanên ezîz îro jî em hatin dawiya sernamekê. Di vê dawiya sernameyê jî em dua ji şêx û alimê xwe re dikin. Xisûsen Xweda ruhê Şêx Ebdurehmanê Axtepî, Şêx Muhemed Can, Şêx Muhemed Kerbela û tevî malbatê wan û tevî got şopa wan û rê şopandin û mirîdê wan û muhibê wan a Xweda ruhê wan şad bike û hêviya me ji Rebbê Izzetê ev e ku li dinya û axretê qenciyê bi nesîbê me bike û me ji ezabê cehenemê ji dozehê, dojehê, me bistirêne. Hetanî bernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Eselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.